Ez yê li sinûrê Aqarê gundê Hocava. Edese ye û kartoneka bi rexbe bi edeseyê ya berdayê. Me edese nav vî genmî da raykirin. Tira eve cihê edese ye. Asarê tê eve kartona dana bin da zîka agir hilbitê. Dît kesekî ya ku bijin bi rêka emden. Dembaş bînerên hêja ez yê li sinûrê Aqarê gundê Hocava li vê deverê demekê de çend cehekan pêk ve agir ber bûye aqarê wan her dîsan genimê wan xelkê gundî û her dîsan gel layenên peywendîdar her zî amade bûn ew kontrol ser agirî hatiye kirin. Em bizanîn reya xelkê gundî çi ye ka aya ev agire bi enqest çêbûye çawa agir ber bûye vê vê deverê berêz Erselan dê li gel me bît berêz hevdemê te baş bîtin destpêkê bizanîn çend ciha pêk ve agir ber bûye aqarê hewa. Sêda eve genmetmene cihê heft ciha heta heşt ciha ixîlalê nîv saetê de agir ber bûye. Em hatin me got diyare sotfeye cara agir ber bina aqarî vî hînî yanî li vêrê ewil hilbû. Me got mişkîle nîne rêke cigareke çileke em hatin me vêrê tamrand nebî pênc deqel li qameka dî hilbû li wêra hinê. Pênc deqe neçûn me sekirê yanî kîlometra jêkdîr muteferiqe jêk hild bûn agir ber bîyê. Me tamrand û destxweşiyê li cemaetê rastiyê daristanê dikin û îtfaiyê û her kesekê harîkariya me kirî rastî baş bî. Xembar bîn û me tamrand baş bî elhemdulillah zerareka madî ya gelek nebî ya wekî we dîtîn de erdê sotîn li mixabinî ve. Lê her elhemdulillah çawa bi tamrî. Piştîngê me dîvçûn gel kir me edese nav vî genmî da raykirin. Edeseyê çêkirî ne û sayê danan kartona girê dibin ve. Lêva genmî û sayê danan wextê nîvro heta bûye saet 11 10 û nîvê 11 li wî hînî agirê ber bûye genma. Yani ya destkirde agir ya hatiye çêkirin ne ku sutfe çêbûye. We guman hene helîsan lanê peywendîdar skala tomarkirîne hin dîvçûn dikin ka ev e şilayê kî ve hatiye çêkirin. Helbet seyda guman lêkirî dê me hebin bes ba guman e yanî cihê sedê sedê em nabêjin bes guman lêkirî dê me hebin û dezgehê emniyê tehqîqê û dîvçûnê bo dikin û înşallah dê zîtirîn we gehine wî kesê çende rîdayî. Hêviya me bigehine yanî ev her tişte belaş ne ji teba felaha ew de hinde sala germî ev salayê hatî bêta sotin. Wekî dijî me hêla pîviya dezgehê emnî ve ew şorta asayîşe karê xwe bikin û înşallah dê encamekê gehine. Di vî salê de her sal yanî di vî demê de genimên xelkî demê tine berî rûdanê cuda cuda çêdibin. Çenda girîng e hemî xelk parastina berhema biketin taybetî di vî demê de bi hindê ku nehêne sotin. Zora girîng e seyda rastî vî hînî wextê dinyat bite bihar biçit û giyat bihetin rastî şofêr her kesek şivan pişta aqarekî tiştekî li cigara xwe li agirî erdekî goştekî bi xwe birêjit gelekî lê hişyar bitin. Lê ev hatiye rîdan ev destkird bû yani emden ku ev gelme bêna sotin min gotiye seyda heşt edesê yet hatine girêdan û karton ku ev bêna sotin yani neve rîdaneka siruştî em bêjin. Eke wekî dî em hîviyê ji xelkê xwe dikin hemî jîngehê biparêzin bi rastî berhemê felaha yani ev heyve ye. Her çawa bit felah jî nebit yani ev qeza ev terşo tawala dê cigarekî av ma aqarekî yan dê tikekê çêkim yan dê tiştekî çêkim dê me sebebê demara du gunda sê gunda aqarê wa sijim pazê wa hê me birsî warê dê wa hemiye sijim berindê nakevê hêvî kim her kesekî hişyar bitin li vê çenda hani jîngeha xwe biparêzin. Gelek memnun zor spas tu gel me dabû. Gelek xêratin ser çava gelek xêratin spas. Belê bînerên hêja em dê hewl deyn dîtina hêza Duhok ya pêşmergî parastina jîngehê jî ser vê bûyerê wergirîn çunke Ev xwe jî pişikdar bûbûn di vemirandina vî agirî de ka dîtinê wan çi ne, gomanê wan serkê hene li gel me bin. Belê rast e hevalêt me wextê cop gehiştiye me ku agiriyê ber bûye filan deverê li dem li dest me fireza me ger û gehişte wî cihî û me dît ne bes cihekî bi tenê îhtîmale çar pênc cihekî dî agir yanî şînwarêt agirî lê hebûn û xweşbextane jî ev sala ez şin bijme te hawelatiyêt me gelek harîkar in û xelkê deverê bi xwe jî beşdar bûbûn di vemrandina wî agirî de û hevalêt me jî gehiştine wî cihî. Belê e yanî ne bes cihekî bi tenê îhtîmal e 4-5 cihekî dî jî agir lê ber bûyê û di êk dem de. Ev jî nîşana wê çendê ye yanî dibît kesekî ku dibêjin bi rêka emden şêwazê cora û cor meselen karî nabîtin ku agir berdabîte wî cî. Belê tanoke ew kese bi xwe nehatiye destnîşankirin û ji layê me ve nehatiye desteserkirin û pêrabûn jî berdewam. Belê pêrabûn dîvçûna me teb'an her gaveka me ku dibêjin ji layê me ve ku hate destnîşankirin ka kî ye em dê ev dê bi diristî pêrabûnê di xwe di gel de kein belê.